Belê temaşevan guhdarên hêja em dewam dikin û em ê berê xwe bidin niha pênc heb bajara, bajarê Mêrdînê, bajarê Diyarbekirê, Amedê, bajarê Erdehanê, bajarê Wanê, bajarê Şirnexê li wan dera rewşa hilbijartinê çawa ye em ê bi hev re hîn bibin, bala xwe bidine yek bi yek binirxînin li wê derê zanayên me, mezinên me, siyasetmedarên me û her wiha namzedên parlamenteriyê ew ê bibin mêvanê me, em ê jî Li wê derê li wan bajara rewş çawa ye? Kampanyayê hilbijartinê çawa diçin? Ma pênc roj gelekî hindik ma ji ber vêya jî êdî em karin bibêjin ku hemû namzedên parlamenterî yan jî namzedên serokkomariyê kampanyayê xwe çawa dikin ewana êdî yek bi yek em lê nêrin li wira êdî hindik ma her kes êdî çi lazim e wîna dike hemû em bêjin hêza xwe kom dikin û bi vî awayî jî Kampanyaya xwe ya hilbijartinê dikin. Niha bajarê Mêrdînê li pêşiya me ye. Temaşevan Guhdarên Hêja, Mehme Xalis Îş û Yavuz Altaş ew ê bibin mêvanê me. Siyasetmedar Yavuz Altaş belê Mehme Xalis Îş mêvanê me ye ew ê bi birêz Yavuz Altaş re xeber bide. Siyasetmedar Mehme Xalis roj baş ji te re. Gelo rewş li Mêrdînê çawa ye? Li Mêrdînê rewşa atmosfera hilbijartina 24 Hezîranê çawa ye? Îdî ma pênc roj demeke gelekî hindik û kurt ma. Li ser vêya jî siyasetmedar Yavuz Altaş çi difikire namzedên parlamenteriyek xebatên xwe, kampanyayê xwe yê hilbijartinê çawa dimeşînin, kerem kem li we guhdarî bikin. Belê birêz Hesen Ortaç, di serî de roj baş bi rastî rewşa hilbijartinê ro bi ro me digot zêde dibe, nihakê biko bêm gihane dawiya wê nehakê vê cihê bêhtir hilbijartin an jî rewşa Hilbijartinê germ dibe. Bi qasî destê tilehekî roj man, yanî pênc rojê me man, înşallah wê bi dawî bê. Roja lehdê welatîn wê çine ser sendoqa wê dengê xwe ji bona namzeta an ji bona serokkomara wê dengê xwe din. Li heremê jî xebat têne domandin ji teref namzetan ve jî ji teref partiyan ve jî. Li Mêrdînê jî û li navçeyê wê jî ev xebat bi awayekî weko bê bi hêzeke bi zehf bilind têne domandin ji ber ku Bêhtir encameke xweşik derxin. Namzet nihakî xebateke wilo domînin. Cejn hebû li dawî ma, li paş ma, di cewjnê de jî xebatê xwe dewam kirin namzetan ji ber ku bêhtir bikevine dilê welatiyan de jî. Mijara herî sereke jî di cejnê de jî hilbijartina 24 Hezîranê bû di wê de jî axiftin, di wê de jî welatîn projeyê xwe ji welatiyan re axiftin û ji wan re xebatê got kirin. Gotin ji bo na ku bêhtir dengê xwe bidina wanakê an jî bidine partiya ku nihakê di wa de bûne namzed. Ji bo na ku vê rewşa heremê ji me re biaxivê an jî binirxênê nihakê siyasetmedarekî heremê li cem me ye birêz Yavuz Altaş wê derheqê hem serokkomar ku wê siba wê ê Mêrdînê wê di hem derheqê wê de hem jî derheqê hilbijartinê ji me re agahiya parvekê. Birêz Altaş hûn bi xêr hatine weşana me. Xwedê ji we razî bê. Destpêkê ez dixwazim Çalışanê TRT Kurdî, xebatkarê wê û Eyda Remezanê ku bihûrtiya el timamê misilmana ummeta Îslamê ez pîroz dikim. Birêz Altaş, weke ku hûn dizanin me got hilbijartin ev çû demeke ku dewam dike xebatê wê nake. Hûn va xebata çawan dibînin li Mêrdînê an jî navçeyê û ev xebata xebat çawa tê domandin? Belê, li Mêrdînê, li Midyadê, li Qiziltepe, li Sêbînê, timamê navçeyê Mêrdînê xebatê me pir xweş dimeşin. Em pir zemankî kurt de hate meydanê ev sêçim, ji ber ku erken sêçim çêbû. Em bi şev û bi roj dişixulin. Em malo malo digerihin. Em her dêriyê ku heye em çinê de, keskî ku em destê yî nake merhebayê nedinê de em nehêlin înşellah. Em li hemû deverî digerihin. Sêçima me kelecanke zehf bilind heye, heyecanke zehf yüksek heye. Înşellah em dibêjin mane sê çar roj ew jî bi xêr û selamet derbas bê û xweş jî înşellah. Welatîn çawa dibînin vê hilbijartinê? Yanî me got mijareke yanî hilbijartineke zehf girîng heye. Wek ku bê pergala Tirkî ku serokkomariyê wê guhertin hûn di heqê wê de çi difikirin û ew hûn çi ji welatiyan re dibêjin? Em dibêjine welatliyê xwe, em dibêjine welatliyê xwe ji bonî geleceka zarokê me, ji bonî geleceka welatê me, ji bonî geleceka timamê Îslamê. Timamê Îslamê, timamê ummetê hêviya xwe bi Serok Recep Tayyîp Erdogan veştiya. Ji bo nîwlo em gelekî dixebitin, ji bo nî Serokwezîr bi ser kevê em gelekî dixebitin, welatê me jî kê, miletê me jî kê, gelê me jî kê gelekî Divê na kêfxweş dibê. Em digihine her deverî, em digihine her kesî, em ulaşmişî her kesî dibin, qenaetin derîne, îşçî ne, esnaf in. Em doh jî bi rastî li esnafê xwe hemik em gerahen, me eyda we pîroz kir. Me kêfxweşbûn da hevdi, gelekî heyecanke xweş hebû. Yanî baldarî guhê xwe dine ser mijara hilbijartinê. Yanî rojan hevdi wê ser sendoqa wê dengê xwe din. Fikrekî çawa bi ware heye, hûn çawa dibînin? Belê, miletê bajarê me, miletê Mêrdînê gelekî ketiye heyecanke mezin de. Hilbijartina hem vê neqlê hem ya seroka ya Cumhurbaşkanlığı seçimi ya û hem jî ya mîletwekîliya ya. Roja lehdê her kes wê ji bonî vê nakê bihilbijêrê wê çer ser sindoqê. Ji bonî wilo miletê me gelekî heyecan û gelekî kelecan bû re heya. Wê înşellah vi her sê çarojê kurt ku me in da ew jî bi xêr û selamet derbas bibin. Wê çine ser sindoqa xwe înşellah heyecanke xweş heya em dibêjin. Sibe jî Serokkomar wê Mêrdînê wê mitînga xwe li dar xê. Gelo hûn derheqê vê de çi difikirin? Wê encameke çawa dê an wê çawa wênakê pêşwazî kin? Belê, belê miletê ku timamê ku hêviya xwe dayana Cumhurbaşkanî Reîs Recep Tayyîp Erdogan, timamê miletê Tirkî û umeta Îslamê hemikî hêviya xwe pê ve girêdana weke qurtaricîkî ji xwe re dibînin. Li bolga me mûlo dibînin. Ez bawer dikim timamê misilmanê dinyayê jî ew jî wilo dibînin. Înşellah bîstê Hezîranê siba wê reîsê me ê Mêrdînê kelecanke gelekî bilind heye, kelecanke heyecanke zehf mezin heye. Înşellah bi hezaran, bi sedhezaran em ê çine wê demokrasî û 15 Temmuz Demokrasî ve Kardeşlik Parkî li wê derê em ê hemû buluşmeke mezin kin, em ê hemû tev de çine wê derê înşellah. Heyecanke gelekî mezin heye ji bo nîhatina serok. Belê. Birêz Altaş, weke ku hûn zanin hûn jî siyasetmarek, siyasetmedarekî ciwan in û xebatên we jî didomin li heremê. Gelek xizmet jî hatine kirin. Gelo ev xizmet hûn çawa dibînin? Yanî li heremê çi hate guhertin an jî seranserê welatê me çi hate guhertin piştî ku ev xebat hatin kirin? Belê birayê ezîz, emrê me bû 43. Tê bîra me em li gunda diman. Em ser pişta hêstiran, ser pişta hespan bi sebîla me çû ji çiyê, ji bîrê çiyê, ji çalê me avê xwe tanîn. Îro dema ku Edalet ve Kalkınma Partisi hata ser îqtîdarê, bawerka tiştê gelekî mezin hatine guhertin. Li timamê gundê me, li bajarê me, li welatê me hemû sondajê avê lê dan, cadê me çêkirin, tazîye vî ji me re çêkirin, mektebe ji me re çêkirin, cade ji me re çêkirin. Bawerka riyê gundê me ji yê timamê bajaran xweşiktir bûne. Ev sicaq asfalta heyî govala kirine. Yanî ez çi birayê xwe re bêjim, tişkî wilo muazzem çêkirine, Xwedê ji wan razî bê. Yanî gelekî tiştê xweşik çêkirine. Bî de ev berê miletê me yî vê derê hemikî goşt dikirin çûne Stenbolê ji bo nî ji xwe re tekstîla de bişuxilin, bixebitin. Îro li Midyadê dora pênceh tekstîl febrîqesî heye. Ev jî ji ber çi ye? Ji ber ku dewletê teşwîk dane wanakê. Hem sîgorta îşçiyê we, hem meaşê îşçiyê we ê qismkî jê, hem ji enerjiyê faydalanmiş bin yüzde indirimlî û gelek tiştê wilo xweşik teşwîq ji bonî tarmê, ji bonî heywanciliqê jî didin. Gelek tiştê xweşik kirin AK Partiyê. Yanî ê ku emrê we gênc bê, 18 sal, 20 sal belkî nizanibin ema ê ku em hebkî emrê me pêş ketiye, me gelek îziyet dîtin. Ev cehdê me yê ku tu dibînî erebê me nikarîbû dûare herin. Ji Quncala, ji Çiqûra yanî heta em ji Êstilê digihane Midyadê sê kîlometre rê de bawer ke belkî deh deqê me diçûn. Wil qasî riyê me nexweş bûn. Piştî ku Edalet ve Kalkınma Partisi hate îqtîdarê yanî riyê me wilo xweşik çêkirin û ez ji te re bêjim di hêviya aliyê teknolojiyê de, di aliyê eğitimê de zehf reformê mezin kirin. Hele hele saxliqê de, saxliqê de Xwedê ji wan razî bê, gelek reformê mezin kirin. Berê ambulansik nebû ku zarokê me ji malê em bibine qistexanê ya de ji qistexaneke em bibine yeke dî. Ê îro elhemdullah uçaqên ambulansê me hene, helîkopter ambulansê me hene. Ez ji te re bêjim belkî li vî bajarê me yê piçûk deh 12 ambulans aracî hene. Yanî xizmetê gelekî xweşik anîn. Em karin heta sibehî va xizmeta bêjim û dewam bikim. Gelek xizmeta nîn Xwedê ji wan razî bê. Kî xebatkar hebê ji bonî vî memleketî kevirkî deynê ser kevirkî Xwedê jê razî bê. Saeta we xweş mela we ava. Belê. Me got hilbijartineke zehf girîng heye li pêşiya me 24 Hezîranê yanî roja Lehdê. Gelo welatîn. Me got çawa difikirin, me derheqê wê de ji we re agahî me standin. Gelo li heremê gerek welatîn ji bona ku xizmet dewam bikin çi bikin? Yanî hûn çi difikirin? Miletên Kurd mesela ji bona zimanê Kurdî jî gelek xebat hatibûne kirin. Hem di heqê wan de hûn çi difikirin hûn ji ber bêjin çi? Me jî belê birayê ezîz Adalet ve Kalkınma Partisi partiya Kurda ya mezin a. Dora 120, 103 mîletwekîliyê me Kurd Adalet ve Kalkınma Partisi de siyasetê dikin. Partiya bolgê ya Kurdan ya mezin Adalet ve Kalkınma Partisi ya. Em vêne her car dibêjin. 24 Hezîranê hem ji Kurda re, hem ji Tirka re, hem ji timamê Îslamê re dönüm noktası ya. Înşallah hedefê ku Recep Tayyip Erdogan danîna hedefê 2023 ya, 2051ê, 2071ê ev hedef hecî zanibê binênakê bixebêrê meyzênê gelek tiştê mezin tê de hene. Heqê me ku di Cumhuriyetin quruluş zamanê Cumhuriyetê de ku qurulmuş kirin heqê me ku ecnebiya zemt kirina, xesp kirina înşallah ew hemû yêne destê me. Ez ê örneke piçûçik dim. Dibêje em ê Kanal İstanbul çêkin. Kanal İstanbul pir muhîm e. Bi rojê seda gemî di Boğaz Köprüsî, Boğaz İstanbul Boğazî re derbas dibe û em mecbûr in ji we re qorûmeka gemîkê pêşiya înakê ji bonî jê re öncülükê bike em mecbûr in tehsîs bikin bê bê wereqa. Û li deverê dîtir Boğazê ku hene salê 13 milyar dolar, 15 milyar dolar ji Boğazê xwe pira distên. Înşallah ku me Kanal İstanbul çêkir, înşallah em ê ve ku gemiyê ecnebiya ku cem me ve derbas dibin, em ê ji we jî pira stên. Pênc sala perê ku me stênin heqê wê mesrefa ku me li Boğaz kin wê heqê wê derxê. Ser 24 Hezîranê, 24 Hezîranê ji welatê me re jî kê gelekî gireng e. Bêje çima? Berî niha rehmetlî Ehmed Kaya got gozê şerqî ke bêjim kurmancî. Wî lînç kirin. Îro TRT Kurdî heye, ez te re Kurdî diaxifim, timamê dinyayê li timamê gel, timamê Tirkiyê her kes vê gavkê li me diferijê, li me temaşe dike û em Kurdî diaxifin. Ne wile ye. Îro noqta ku em hatinê de umuda timamê Kurdayê jî Recep Tayyip Erdogan e. Bêje çima? Go çê bike, go demokrasiyê hinek bêne vî welatî, biratiyê hinek bêne vî welatî, aşîtiyê hinek bêne vî welatî, însankî îradelî, însankî güçlü, însankî go baweriyayî bi Xwedê heye û pêxemberî heye, ew jî Recep Tayyip Erdogan e înşallah wê va tiştê ku em dibêjin wê hemikayê nêcê ji ber wilo 24 Hezîranê ji me Kurda re jî donim noqtesi ya. Gereka em li vê dawê bibine xwedî. Dawa Recep Tayyip Erdogan, dawa biratiyê, dawa aşîtiyê bine xwedî. Ne bi dawa sîleha û mîleha û kuştinê û filanê. Em wan naxwazin, em siyasetê dixwazin, em biratiyê dixwazin, em aşîtiyê dixwazin ji miletê Tirk re û Kurd re em bira ne. Çimku em ketine nava hev de. Du xwarzêkê me Tirk in. Ka kê me ji hev veqetêne? Birayê ezîz, ne mumkun in ev tişt. Feqet em bêjin bi Kurdî axiftin, nivîsandin ve li Mêrdînê Artuklu Üniversitesi Kürt Endüstrisi vebûye. Saya Xwedê serê kê ye? Saya Xwedê û serê Recep Tayyip Erdogan e. Înşallah dema pêşiya me de, di rojê pêşiya me de wê Recep Tayyip Erdogan va sornê nav dewleta me, va sornê nav dewleta me û misilmantiyê înşallah wê hemika çozmişkê baweriya me pê tê, baweriya me bi Xwedê tê, bi wî tê. Ev siyasetmedarê me yê dîtir ne ew qabîliyet bi we re heye û em ne bi wê yetenekê dibînin, ez ser navê bolgê dibêjim. Belê birayê ezîz. Em spas dikin ji bo wan nirxandina we. Em jî gelekî spas dikin ji bo nû ku em kirine mêvanê xwe. Ez tekrar dîsa gelek silava ji xebatkarên TRT Kurdî re dişiyênim. Xwedê Teala qewetê bide we. Belê birêz Hasan Ortaç îro mêvanê me siyasetmedarekî ciwan ê herêmê birêz Yavuz Altaş bû û derheqê hilbijartina 24 Hezîranê de û mêvandariya ku pêşwaziya ku wê siba gelên Mêrdînê wê ji bona Serokkomar re kin agahî bi me re parve kirin. Gotinên niha ku ji medya demê ji wir bêjin ev in. Mihemed Xalesî ji gelekî spas te re. Saeta te xweş û saeta mêvanê me birêz Yavuz Altaş siyasetmedar saeta wî xweş. Îja niha jî em berê xwe bidin.